herema qere geçil günde toranı ser nebat û fikê mena ser vê ezaxana bi xwedayî yani va nebatana ji kîja nexweşiya ra dermanê û ji çi ra bi kar tê dayîn ez ê ji we re çend heba bîzna we ve naskirin bidim. Hûn jî temaşekin aviya zimanxûnkê hevalino. Zimanxûnk berê zarokî jî meznê mena digo wa bi zimanê xwe bidin gava xûn dibûn me digo zimanxûnk. Asas wan nizanîbû ji bo tedawiyê pirî baş e. Di nav vî de wa histiriyê biçûk hene mîna akupunktur derziyê vîna di hundirê zimanê însên mesela nîzîka em bê 20 tene zêde em bê tehma gavek însan digire tirş tû ji talê ser wî îjar me va pir mesela em bê bi kar anî li ser pirtûkê Îbnî Sîna fitî tîpî El Qanûnî viya zimanxûn ji bo guhatirê herî mezin dermanekî pirî baş. Guhatir tiroîd jê ra bi Tirkî dibin tiroîd bezerî. Yani guhatirê însên haşîmato ser viya gavekê însan bişinî ewa kino hem bixwe hem jî li ber siyê eşke û çaya wî çêke vexwe nav 10-15 ya da ew nexweşiya wîna guhatirê diqede. Aviya kerbeş e hevalino viya him bi şinayî qîfarkê wê tê xwarin îjar wextakê eş dibe li vê derê wa toxumê wî derdikeve û li ser wî wa mîna pisoka difire payîzê viya qîfarkê wî hûn karin bi şinayî jî bixwin îjar hûn gava dermanê wî toxumê wî hûn hûr kin nav hunguv nav mast hûn gava wiya bixwin ji bo pişika reş em dê qereciyêr ji kolesterolê ra pir şîfalî yani êkê viya 20 roja mehkê bi kar bîne ji heta nexweşiya sîrozê pêgire heta em bê nexweşiyekê çerm jê ra dibe cîld hastalıklarî em ser gişa ra vê toxumê kerbeşê û bi şinayî û perê wî û toxumê wî gava vexwin pir şîfayê. Viya jî xerdel e hevalino. Xerdel zatî Xwedê Teala îsal ji mana vê baranê rijandiye. Hûn gava kulîlkê vê bigirin li ber siyê eş bikin û çaya wî vexwin ji pişikê ra nefesê ra astin bronşît kuahê ra pir dermanekî mezin e. Viya em jî ra dibê bûk û zava kulîlkê wanê sor va mehana da derdikevin. Hûn kulîlkê wan awa jêkin têkin camek qawanoz û zeytûna zeytê zeytûnî heqîqî bera serdin. Nîzîka 40 rojî di ciyakî tarî da veşêrin. Viya jî jê ra dibe êşbir yani ağrı kesicî. Çokê xuna bidin, dipiyê xuna bidin, pişta xuna bidin. Yani dikeve ber tiştê em bê êşbirê yani aspirîn dewsa wî da pirî şîfalî ye. Viya hevalino qinê berke. Em ya jî ji bo nexweşiyê pençeşê ra tey dibe kanser hastalıklarî em ji bo wî özellikle didin nexweşa ji beyn da tümür hebe wekî dijî di nexweşiyê pîreka da gavak lê hebin se viya bi kar bîne pir baş e. Viya em bê ew e tirşo ye. Tirşo viya wextekê toxumê wî derdkev payîzê wa hebê sora pê digire hûn çaya wî bi kar bînin ew jî ji bo nexweşiyê sedef ji bo vitiligo ji bo egzema mantar pir şîfalî ye. Peligmenê ew ê jî li vir hebû tolik ketva ye. Viya ra dibên ebegûmecî bi Tirkî bi kurmancî em dibên tolik. Viya Xwedê Teala ji bo pîreka bo dayîka bo xûçka tu bekî çêkiriye ew pîrekeke tupê wan da qapalî bi hatibbe girtin û hêkê wan tunebe û edeta xwe dereng bibîne viya bikelîne çaya wî vexwe pincarê wî bişinayî bikelîne bixaşîne bixwe xwasî mehekê yani bizrê wê çê dibe û hormonê wê dibe hormonê jina û pir baş dibe em bê ciwantiya wî hîn berxwe dide. Ana ji mana va ilacê kimyasalî tu mêze dikin va qîz û hûngê mena gi salê wan hîna 20-25 in mesela jê ra dibên erken menopoz dikevin erken menopozê ser va ilacê kimyasalî. İja em ji wan ra bi va fîkana bi va pincarana em tedaviyê wan dibînin pir baş in. Ez ji miletê re jî tawsiye dikim dev ji ilacê kimyasalî berde ezaxane vay li dora gund û li her welatê me Xwedê Teala ser me da rijandiye